ئێوار باش بەری چەندەکی ئەف دیوانە منژ وڵات بهنا وڵات گرشتە دەست من خۆست ئەز vê êvarê helbestekî berê me ser rêxistinên mafên mirovan ser aştiyê menvîsiyê hêv 2005 de min çap kiriye xwest ez helbestekî diyarî hemû gelê Kurdistanê bikin. Helbest navê buharek xweş min buharek şîn û şahî xweş divê min welatek serbixwe aza divê qet me navê kuştin û talan tucar aştîxwazin mafê mirovan divê min divê ewrê reş û tarî hilîn bi bêsahî stêr li esmana bixwîn zulm û zor barkin ji nav êla herin da bijîn dilxweş bi hev re xemilîn. Ev buhara îro buharek xweş e pişkevên gul çûk li ser wan dimeşe dijminê mel rojhilatê rûreş e sed bilindin milletê min rûgeş e. Bayê jînê tê ji zozanê welat bayê jînê tê ji zozanê welat wa didê berxwe qereş tev ra hilat Kurd belî bûne li dijmin kêferat gelekî nîzîk e azadiya welat. Tev werin kar û xebatê xweş bikin tev werin kar û xebatê xweş werin rayê bindestiyê bikolin qut bikin da buhar xweş bê stiriya ji ra bikin gul û çîçek û xeçxecok têda bixwîn. Spas.